نێزی 500 کارمەندن هندستانê di nav kargeheke Hesin li bajarê Hewlêrê kar dikin. Piraniya wan karmendên Hindistanê Hindosî ne. Ji ber vê van karmendan di nava cihê karê xwe de perestgehek ji Hesin çêkirine û li wir rê û resmên xwe yên olî birêve dibin. نزیکەی 500 مۆزەفی هندیمان هەیە. بەنسبەت عیبادەت و تەقالیدی هیند ئەو دەستورێکە هەیتیان هەمان دەستورە پەیڕەوی دەکەن. ئەغلەبی ئەوانەی کە لێرکوانەنە هیندۆسن نزیکەی 40-50 موسڵمانی تێدایە. لەوانش تقریبا 3 ساڵ پێشی ئێستا یەک لە هیندۆسەکان بۆ ئیسلام ناوەی کەمە زەختی لێ بکەن ببتە ئیسلام ناوەی هیندۆسەکان زەختی لێ بکەن لۆ بووی ئیسلام بە قەنەعەتی خۆی. Van karmendên Hindost tîmekî xwe yê taybet birê û resmên olî amadekirine û bi gotina wan ew nimêja xwe bi azadî li dora perestgeha xwe dikin. मई 2007 अरबी स्टील कंपनी में دەمام هاتن کوردستانê û me hez kir ku tu zexit li ser me tune jaliyê olîve ji ber vê yekê jî me tîmeke xwe ye biçûk pêkanî û heftiyane du caran em rêwresmên xwe yên olî birêve dibin û em têda Xwedê diperistin û em spasiya Xwedê dikin li ser wê rizq û silametiya malbatên me. हमें आपका सहयोग चाहिए Yek jê dav û nerîtên Hindosan ew e ku spasiya alavin ku pê kar dikin bikin ji ber ku di riya wan re debara jiyana xwe dikin. Ji ber vê yekê perestgehek lê qada kar jî avakirine. Her wiha ew spasiya aramiyê û jiyana baş li Başûrê Kurdistanê jî dikin. पुलिस है पेशमर्ग है अमा जोर बास कंट्रोल है अमा ना तरसे है अब ले रहे हैं छुआ है कि रहे सुलेमानिया है नफर ना तरसे है हुकूमत बास्त रहे नफर अमा बास्त है जोर जवान है कुर्दिस्तान है Perestin û bawerî yek ji pêwîstiyên mirovan ye. Ji ber vê yekê dema ku mirov vê pêwîstiyê bi cih tîne tûşî raheteke derûnî dibe. Ev jî dibe sedem ku mirov karekî baştir bike her wiha jiyaneke aram bijî. Hindosê ku li vir kar dikin ev cih ji Hesin ji xwe re durist kirine da ku li ber nimeya xwe bikin û di heman demî de şükra Xwedê bikin ji rizq û silametiya malbatê xwe jî bixwazin tevî ku gelek kes dibînin jiyana we bi qurs û zehmetî derbas dibe. Rengîn şer û Rûdaw Hewlêr.